Vara Parxodres podcast'te. جیرانê me Mistefa qesabekî qenc bû. Di îdên zarokiya min da wî qurbanên me şerjê dikirin. Heqê cîraniyê û dengê kêrên wî yên weste li hêlekê ji ber ku li rêya Xwedê bû û ji ber ku dema qurban şerjê dikir jî tevî ritüelên dînî nola ku bi merhemet û însaf bû, tercîha mal û meriyên me ew bû. Bi wefata cîranê me re bi krîza dilê xwe wefat kiribû, êdî qesabên mala me hema bêje her sal her îd guherîn û êdî qurban ticarî bi dilê me nehatin şerjê kirin. Qesabên ritüelên dînî nizanibûn û da pirtir pere qezenc bikin, di lez û bezê da kêr li qurbanên me dixistin û diçûn qurbanên din wek ku hem qurban hem em dixapandin. Her ku qesab ji ritüelên dînî dûr ketin, wek ku mesele hinekî din bû goşt xwarin bo me û wek ku me dest bi xapandina xwe kir. Meraqa min meraqa her zarokî bû. Seba çi de îdê de em qurbanên şerjê dikin? Dema min nû bihîstibû cewabê ez tirsan dibûm. İbrahîm pêxember xewnek diye. Di xewnê da ji Xwedê emir hatiye ku kurê xwe şerjê ke. Tam kêr derxistiye dike kurê xwe şerjê ke ku İbrahîm pêxember? Xwedê bi Cebraîl re beranek şandiye. Gotiye Temam, te xwe teslîmê Rebbê xwe kir. Kurê xwe ne, vî beranî şerjê ke. Pir paşê elmîm. Misilman dibêjin ew kurê dikira bihata şerjê kirin İsmaîl e. Lê Yahûdî dibêjin İshak e. İshak be jî, İsmaîl be jî, ez hînî jî îna nakim ku Xwedê bo îmtihanê ji bavekî biaze kurê xwe şerjê ke. Serê salên 2010 bi vîdeoyên çend komên İslamî min dît însan kêr di destan da serên însanan jê dikin tevî tekbîran. Fêîla heta wê çaxê jî li ser zimanê min şerjê kirin bû, guherî bû serjê kirin. Hinekan ser wan digot ew îslama rast temsîl dikin. Hinekan ew radîkal dihesibandin. Rast û radîkal ez ji wan pir ditirsiyam. Sala 2015 dema min bi hinek doktorên welatên Xerbî re hidûd qaçax derbas kir û ez çûm Kobaniyê, tirsa mina mezin ne mirina bi mayînan re bû. Ne mirina bi qurşînên tifingan û ne bi bombeyên teyareyan. Tirsa mina mezin mirina bi kêrên di destên Daişê da bû. Mirin her mirin bû, lê ku kêr li stûyê min keta û xwîn bipijiqiya kamerayên Daişê dema tekbîr dihatin xwandin. Dora min bi meseleyên serjêkirinên Daişê dagirtî sax çûbûm Kobaniyê silamet vegeriya bûm. Lê çend salan min bi şev di xewnan da li ser stûyê xwe kêrek didît û min serê sibê di eynikê da didît ku stûyê min sor û mor bûye. Rokê tevî stûyê xwe yê sor û mor min randevûyeka acîl stand ez çûm psîkiyatrîstekî. Min derdê xwe jê ragot û min stûyê xwe raberê kir. Got, tiştekî wisa nemûmkün e û pirsî ji min. Got, tu bi kîjan zimanî xewnan dibînî? Bi pirsa psîkiyatrîst re ez rabûm ji odeya wî derketim. Min reçete nestand. Seba ez ji wan xewnan xelas dikim xwe, ez rûniştim bi hesabên analîtîk û matematîkê fikirîm. Şerjêkirin bûbû serjêkirin, qurban bûbû goşt, însan bûbû qurban. Bi hesabekî huzûr li min heriman dibû, min qirar da ku bo demekî bibim vegan û goşt û tiştên dinên heywanan nexwim. Ji ber ku ez karê mutfaxê pir nizanim, ne jê hatîme di çêkirina şîvan da, min çend mehan tenê patatês xwar û xa li Gabo Kitchenê girt, kafeya veganan. Bi halê xwe yê çend mehên vegan, şevekê dîsa ku ez bi kêra li ser stûyê min şiyar bûm ji xew, min fehm kir ku derman ne veganbûn e. Lê min terka veganbûnê nekir hema. Ez serê patatêzan fikirîm îcar. Qey min serê patatêzekê jê dikir. û serê patatêzekê li kê dera wê bû. Însan qurbana pirs û tirsên xwe ye û yê kêr di destan da li serjêkirinê sekinî taos e. İnsan qurbana pirs û tirsên xwe ye û yê kêr di destan da li serjêkirinê sekinî. İnsan qurbana pirs û tirsên xwe ye û yê kêr di destan da li serjêkirinê. İnsan qurbana pirs û tirsên xwe ye û yê kêr di destan da.
انسان قربانا پرس و ترسین خایه و یه کر. انسان قربانا پرس و ترسین خایه. انسان قربانا. انسان